دەم باش تەماشەوان و شۆپینەرên هێژە خەلەکا داوی ji bernameyê bi Kurdî ne xelek bûrîn û me behsa her tiştî kir girêdayî û Kurdan ve lê me behsa tişkî tenê nekir hezkirin li cem Kurdan. جارا خەلەکە me ya îro li ser hezkirinê ye lê hezkirinek bi rengên Kurdî. Sêva mixi girêj sembola hezkirinê ye li cem Kurdan ve. Bala xwe bidibê sêva hanî ev sêva ku bi awayên gelkî xweşik hatiye çêkirin û bi awayekî zehmetê jî rastî ji ber ku çêkirina wê nehîsan e di do wateyek wê taybet heye. Ji dêvla bavê zaroka ji te re gulekê bînî jêr bêjmir sêvek mêx kirêj bî. Çi mijara vê sêvê û ji bona çê di nav civakên din hatiye belakirin. Tiştê yekemîn ku neşt ev sembola hezkirinê di nav civakê din bela bibe yek ji sedeman bû ku ev kevneşopî pir kevne. Yani di nav Kurdan de ne her derê wê naz dike. Li derêkên Rojavayê Kurdistanê min ne bawer gelek mirov pê naz dikin. Li Rojhilat jî min ne bawer gelek mirov pê naz dikin. Tiştê dida ku neşt bela bibe bi wî awayê baş ji ber zehmetbûna wê çêkirinê de ye ji ber ne her kes karibe ku wan qurunful dê hindirê wê sêvahanê de biçîne. Kevneşopî bi piranî lê başûrê Kurdistanê tê bikare anîn ew gundên Kurdanî kev ew ê wilo lê nere dizane bê ev gundê haniye Kurdan e. Heya riya îro jî cil û bergê wan ê Kurdî ye, desmala wan Kurdî ye. Evanan ji dev kevneşopî û çanda xwe arsenî bernedane. Ne wek kesê dinin. Ew jî Kurdin û em jî Kurdin. Lê cudabûna di navbera me de ku ew bi çanda xwe re dibin û bi çanda xwe girêdayîne lê em me guhertin di çanda xwe çêkiribûn. Lê belê çanda me yê rast jî ew çanda hanê lê tevlî wilo jî em hatin guhertin di çanda me de. Mijara me sereke ku ji bona çi ev sêv dihat bikar anîn. Ji bona çi awayê hezkirinê dihat bikar anîn. Ev sêvahanî wateyek wê heye. Dema ku di kes ji hev hez dikin mîna keçek ji kurekê hez dike ew kurek ji keçekê hez dike û nikare jê re bêje ku ez ji te hez dikim. Ev vê sêvahanê jê re çê dike û jêr diyar dike bê çi qasî hezkirina wê yan ji hezkirina wî li gel vî kesê hanî heye. Tabî ne wilo tenê jî di malbat ku ji hev xeyî dîbin yan şer di navbera wan de be ji bona ku şer bi dawî bibe yan ji hezkirinê ji hev re xwanî bikin derin vê sêvahanê diyarî hev dikin. Xwe ji bo çê sêv û qurunful bi hev girêdane heya ku ev sêvahanê çêkirine ez jî ji te re bêjim çima. Destpêkê dibe rengê sêvê sor be ji ber ku sêv tê wateya hezkirinê wê bi qurunful diçînin ji ber çê ji ber zehmetbûna wê heye û di do ji bona bêhna xweş ji vê hezkirina hanê wer yan jî ji vê sêvahanê wer. Dema ku qurunful di vê sêvahanê neyê çandin ev sêvahanê xera nabe û ne pûç dibe ji ber qurunfulê ku tê de hatiye çandin. Ti bala xwe bide vê sêvahanê tê bibînî ku pir mêxikên qurunfulê tê de heye. Her mêxikek ji van mêxikan diyar dike ku çi qasî ew kesê hanê ji êdin hez dike. Kesê ku ev sêvahanê çêkire ji kesê din hez dike evê diyarî wî bike ji ber zehmetbûna wê çêkirinê de nehîsan e. Dema ku tu wê sêvahanê tînê tu bi hezarê mêxikan dixê ji bona ku evehanê taliyê te diyarî yekî bike. Tu diyarî kesekî din bike. Bi rastî tişkî pir zehmet e lê belê jî bi rastî pir xweş e. Ji ber hezkirinê jî rastiya dilê mirov tê ne peyveke tê gotin ji bona xweşbûnê yan jî ji bona exlaqiyê ji bona bedevbûnê. Na dema ku hezkirin çê dibe mirov tişkî hemberî xwe nabîne ji peyvê kesî ku jê hez dike. Dema dixwaze jêr diyar bike diyarkirina wê li cem civak nîdin bi gulekê ye tiştî dinin lê cem Kurdan bi awayekî pir xweş heye ew sêvahanê.
راستی ام تخوازین کو اف که بنشوپی هانی ام وگرین هولی دیسا جبر کو حسکرنا راست پر خوانی دکه دما کو اف سیف درد که بهولی جبر نه هر کس هجای کو ته اف سیفا هانی بده و نه هر کس چی برو کاری جیر بیجه ته افینگاره بر کسی کو قیمت اوی سیفا هانی ناس لک براستی بقیمه مروفی کودایی جی ناس ناک لکه مبداوی بو و برنامه کردی بداوی بو از بهبیم کو اف برنامه به هر لاوازی کو تیده گیهاند وان کسی کو لید نرن شوپینر و تماشاوانی برنامه کردی کو هن آگاهی جی گرت بنیان جی هن تشتین خوش جی چاندا کردی گرت اف برنامه هانی براستی پر کد متی دانی حیا کو امکار بن بی اوغای هانی چکن تبلیوان لاوازیان از ویان بیسکار ما پر کدی حیا کو ام بگیجن بی استا هانی جی پیشکشی جی نویساندنی اوای کو مونتاج اوی چه دبه و روژک ساخ برنامج ما دبه جوانا خلکه کتن خلکه مبداوی بو و روکا مچو آوا از و نویسکارا برنامه بکردی پرستاوی ما جبو تماشاوان و شوپینرین برنامه بکردی هنه چاقو دمیوه ماد ناو خیر خوشید